Jineke Kurd li Efrînê ku hevjîn û zarokê wê ji aliyê grûpên çekdar yên girêdayî Tirkiyê ve hatine girtin, hişê xwe ji dest daye. Li kolanên Efrînê bê mal maye, bê kes maye, bê xwedî maye. Li wan kolanan radikeve. Çend çavkaniyên xwecihî zanyarî di derbarê wê jinê de gihandine tora medyayî ya Rûdawê. Min li dîmenan temaşe kir bi rastî mirov nikare neyêje. Bibînin navê wê çi ye? Zelîxa Welîd Omer e navê wê. Ev ew xanim e. 30 salî ye. Hevjîna Cengîn Osman Nason e. Roja heftê Nîsana 2020 li gel hevjînê xwe û zarokê xwe yê yek salî ji aliyê Ecebe Eşamiyê ve ev xanim hatine girtin. Tevî mêrê xwe û zarokê xwe. Her wiha xezûrê wê Osman Nasan yê 66 salî jî xesûya wê jî Zeyneb Ebdo ew jî 61 salî ye ew jî ji aliyê çekdaran ve hatine girtin. Li gel wan Şiyar Nasan ku 31 salî ye û Mihemed Nasan 28 salî û hevjîna wî Ceylan Hemalo û zarokên wan yê şîrmêj hemû ji aliyê çekdaran ve hatine girtin. Piştre Zeyneb Ebdo û Zelîxe Omer ev xanima ku hûn dibînin serbest hatine berdan. Tevahiya endamên malbatê yên mayî di nav de du zarok in heta niha kesek nizane li ku derê ne. Çekdarekî polîsên serbazî dest daniye ser mala Zelîxe Omer ev xanima. Zelîxe berî girtinê tu nexweşiyên wê yên derûnî nefsî tune bûn li ser xwe bû. Piştî girtinê û dûrxistina wê ji zarokê wê, ji hevserê wê êdî hişê xwe ji dest daye. Niha bê kes maye, bê war maye. Li kolanên Efrînê ji paşmayên avêtî dixwe li kolanên taxa Eşrefiyê jî radikeve. Êdî xelk mixabin dibêje ev xanima li Efrînê dîn bûye, hişê xwe ji dest daye.